Rojek ji rojan gundiyekê êzingvan di nava daristanekê de êzingan jê dike. Li barê xwe dinêre çavê wî têr nabe. Li dora xwe dinêre darekê henarê lûre. Dixwaze wî darê zî jêke. Bi birê xwe radike, bi dengê qêjînekê re xwe li erdê dibîne. Pêrîevokek êşiya xwe dibîne. Jinekî xweşik e bedew e. Êzingvan jê ditirse, çavê xwe digire, destê xwe dike berka xwe. Pêrîevok diçe ser êzingvan de xwar dibe. Êzingvan derziya xwe derdixwe, istiya pêrîevokê de. Êzingvan pêrîevokê neçar dêle, wî dike êsîrê xwe, diçe barê xwe bar dike, hinek êzingê wî erdê dimîne. Wan êzingan dike pişta pêrîevokê, berê xwe didage. Herkes çok heyecanlıydı. Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı da ilk dersini Ankara Meslek Lisesi'nde öğrencilerle birlikte konuştu. Hemşire hak etmiyor. Türk paralarını Okullar yani başladı. baktı hoca Çok heyecanlıyım. Ben soracağım. Okumayanlar önümüzde. Soyunlar oynuyoruz. Ne yapacağız bize? Di demekê kin de û yer di nava gunda tê bihîstin. Gundî dikevin Meraqê, dibêjin gelo pêrîevok tiştekê çawa ne. Hakem bayrağını kaldırdı. Savunma önde. Roja din êzingvan diçe nava gund, gundiyan top dike, dibêje ez nav daristanê dabûm, min êzingê xwe jê dikir, pêrîevok hate, êrîşê min kir, dixwaste min bifetisîne. Êzingvan xwaste pêrîevokê di nava gunda ber çavê gundiyan reş bike, qirêj bike, bike weke cenewar. Tirs dikeve nava gundiyan, hindî yekekê re naxe. Êzingvan digîşe armanca xwe, hindî her îşê xwe pîrevokê dike. Ji bo ke gundî nebînin, bi roj îşê mal pê dike, pişevzî îşê derve. Pîrevok aciz dibe, roj bi roj dev ji xwe berdide. Rojek sibê zû, êzingvan tûrê genim dide pişta pêrîevokê, dibêje bibe aşê bike arvan bîne. Pêrîevok derdikeve, kes tune ye, hewre, diçe rêda rastê keçikek de. Hema qasê te ye. Dibêje keçika xweşik tû li vir çi dikî? Dibêje birayim nexweş e, diyam çûye êzingan û heşika top dike. Hewrê giran e, brûsk lê dikeve, keçik ditirse. Keçikê dike hemêza xwe, dibêje keçika delal netirse. Xwaza dost e, zirar nade mara. Pîrevok ber singa xwe de dû kevirû neynikek derdixe, dida keçikê, dibêje keçika delal here mal. Deriyê soba xwe veke, va her du kevira levxe, ev ê soba te pêkeve. Dibêje ez ê alîkariyek ji te dixwazim, derziyek astiyê me de heye, alîkarî ji min re derbe. Keçik dest davêje derziyê û kaş dike. Ceylan kim? Netirse tişnane. Piştireşit mi? Piştre pêrîevok azad dibe, tu çe, keçik peyda dinêre, keyxweş dibe, keçik diçe mal, deriyê soba xwe vedike,
جبری خلاف تخص و بای پیت که و مالای گرم دبه برای وی که خوش دبه لینکا خود که بن بالی پی تیویا دیا خود سکن